Dema xweş bi bînerên hêja îro çardehê Tîrmeh 1222 ji rojan roja pêşemê. Bûyer û geşedanên herî serekî û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê bînerên hêja li Kongresa Amerîkayê dengê li dijî hewldanên firotina balefirên F-16 ji bo dewleta Tirkiyeyê zêde dibin. Serokê Komîsyona Karê Derve yê Kongresê Senator Bob Menendez eşkere anî ziman ku ew ê dijberiya xwe ya li hemberî firotina balefirên F-16 ji bo Tirkiyeyê bidomîne. Piştî ku Serokê Amerîkayê Joe Biden got ew dikarin balefirên F-16 bifiroşin Tirkiyeyê li Meclisa Nûneran û Kongresa welat Nerazîbûn zêde bûn. Hejmareke zêde ji senatorên her du partiyan ji ber pirsgirêka mafê mirovan a li Tirkiyê û her wiha niyeta Enqereyê ya xerab ji bo bikaranîna van balefiran li dijî fikarên Biden derdikevin. Serokê Komîsyona Karên Derve ya Kongresê Senatorê Demokrat Bob Menendez careke din dubare kir ew ê di mijara dijberiya firotina balefiran de gavê bi paş de navêje. Menendez eşkere kir, eger şert û merc bêne guhertin jî ew ê helwesta wî ya li hemberî firotina F-16yan neyê guhertin. Senatorê Amerîkê serdana vê helwesta xwe jî weke rewşa mafê mirovan a li Tirkiyeyê diyar kir. Li gorî qanûnên Amerîkayê di mijara firotina çekan de Serokê Komîsyona Karê Derve Bob Menendez xwedî mafê bikaranîna vetoyê ye. Li Srî Lankayê piştî ku Ranil bû serokwezîrê welat û niha jî yekem kesê ku li welat xwedî bandor e, xwepêşandan her çiqasî kêm bûbe jî lê Dîsa dewam dike, di van çalakiyên ku protestoyî yên duh hatin lidarxistin de kesek mir û 84 kesên din jî birîndar bûn. Di vê navberê de xwepêşandêrên ragihandin ku ew ê dawî li serdegirtina avahiyên rêveberiyê yên li welat bînin, di heman demê de anîn ziman ku ew ê çalakiyên xwe yên ji bo guhertina rêveberiya welat jî bidomînin. Reva Serokê Sri Lankayê jî nekarî hêrsa xwepêşandêran kêm bike. Li paytext Colombo bi hezaran xwepêşandêr li avahiyên rêveberiyê çalakiyên xwe yên li dijî rêveberiya welat didomînin. Serokwezîrê Sri Lanka Ranil Wickremesinghe di rojên borî de diyar kiribû ku aboriya welat hilweşiyaye û piştre çalakiyên protestoyî hatibûn destpêkirin. Piştî ku Serokê Dewletê Gotabaya Rajapaksa ji welat derket û Wickremesinghe li şûna xwe peywerdar kir, Çalakiyên protestoyî dîsa dest pê kir. Çalakvanan doh girtibûn ser ofîsa serokwezîriyê û hat diyarkirin ku di van çalakiyên protestoyî de kesekî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha 84 kes jî birîndar bûne. Hikûmetê jî ji sêzdeh Tîrmehê saet dozdan heta çardeh Tîrmehê saet pêncan jî qedexeya derketina derve îlan kiribû. Piştî bangawaziyên zêde xwepêşandêran jî gavek erênî ya ji bo aramkirina rewşa li welat ragihandin. Xwepêşandêrên Srî Lankayê ragihandin ku ew ê dawî li ser degirtina avahiyên fermî bînin lê wê têkoşîna ji holê rakirina serokwezîr û serokê dewletê bidomînin. Serokwezîr Wickremesinghe ferman da hêzên ewlehiyê ku avahiyên hikûmetê vala bikin û ji bo vegerandina aramiyê çi pêwîst dike bikin. Ji aliyê din ve hat ragihandin ku Serok Rajapaksa îstîfa kiriye. Lê heta niha daxuyaniyeke fermî nehatiye dayîn. Maldîv ya ku weke cihê serokê welat reviyaye wir jî di rojevê de ye. Çapemeniya Maldîv diyar kir ku Rajapaksa şeva xwe li havîngeheke pir xweş derbas kiriye. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden piştî bûyî serokê welat û heta niha cara yekemîn li Rojhilata Navîn e. Biden di serdana xwe ya destpêkê de li Îsraîlê bo di axaftina xwe ya li wir de îşaret bi pêşîgirtina çekên nukleerî yên Îranê kir û got, Ji bo Îran nebe xwedê çeka nukleerî wê hêza çeka wê hêzê weke çareya dawî jî bi kar bînin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîka Joe Biden beriya serdana xwe ya Rojhilata Navîn bi Kanala 12 ya Îsraîlê re hevpeyvîne kir. Biden diyar kir ku her çend peymana nuklerî ya 2015 nebe asteng jî wê muhafizên şoreşê yên Îranê di lîsteya rêxistinên terorîst ên biyanî yên Amerîkayê de bimîne. Li ser pirsa gelo ew ê hêza bi kar bîne da ku nehêle Tehran bikêje çekên nuklerî, Biden wiha got, Eger ev çareya dawî be erê. Ji aliyê din ve Îran diyar dike ku tenê ji bo armancên aştiyane xebatên xwe yên li ser çekên nuklerî ditomîne. Di peymana sala 2015 de bi aliyên din re Tehran razî bû ku bernameya xwe ya nuklerî sînordar bike. Ev yek jî di berdêla rakirina cezayên li ser Îranê de erê kir. reach the brink of a nuclear breakout. Serokê berê yê Amerîkayê Donald Trump di sala 2018 de bi awayekî yekalî ji peymanê vekişiyabû û dest bi sepandina cezayê li ser Îranê kiribû. Piştî vê nêzîkî salekê Tehranê gav bi gav hin ji sozên xwe yên di çarçoveya rêkeftinê de li hember vê pêngava Amerîkayê re berda. Hewldanên ji bo dûbarekirina peymanên heta niha li ser neketin. Berpirsên payebilind yên Amerîkayê ji Reuters re ragihand ku şansê vegera li peymanê piştî hevdîtina du hefte berê li paytexta Qeterê Dewha pêk hatî kêm bûye. Partî di meha Adarê de pir nêz ji nû vekirina peymana nuklerî ya 2015 bû. Lê belê danûstandinên Viennayê yên ji bo ji nû ve zindîkirina peymanê ji ber ku Tehran dixwest ku muhafizên şoreşê yên Îranê ji lîsteya terora biyanî yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bên derxistin bi dawî bû. Di şerê li Ukraynayê de bîlançoya sivîlên hatine kuştin giran dibe. Artêşa Rûsyayê bi mûşekan êrişê bajarê Venatsiyayê kir. Di êrişê de zarokek jî di nav de 12 sivîl hatin kuştin û 25 jî birîndar bûn. Artêşa Rûsyayê vê carê bi sê mûşekan li navenda bazirganiyê ya li bajarê Venatsiyayê kir. Li gorî daxuyaniya Servîsa Lezgîn ya Ukraynayê di encama êrişê de zarokek jî di nav de 12 kes mirin û 25 jî birîndar bûn. Li gorî agahiyên ji Rêveberiya Ukraynayê ragihandî mûşek li navenda bazirganiyê ketine û zirar dane avahiyên wê. Gelek wesayîtên li cihê rawestiya bûn jî şewitîne. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy li ser hesabê xwe yê Telegramê bi daxuyaniyekê bertek nîşanî êrişê da û got, Eger ev ne çalakiyeke eşkere a terorî ye wê demê çi ye? Komseriya Bilind a Mafê Mirovan a Neteweyên Yekbûyî ragihandibû ku ji 24 ê Sibatê ve ji ber êrişa Rûsyayê ya li ser Ukraynayê heta niha bêtirî 5000 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Welatên Ewropayê yek bi yek berdila şerê li Ukraynayê didin. Yek ji van welatên ku herî zêde berdila vê dide Almanya ye. Almanya ji ber qutbûna gaza xwezayî ya ji Rûsyayê dikire di nava aloziyan de ye. Serokê Ajansa Tora Federal ya Almanyayê Muller got, Bihayê gaza xwezayî ya li Almanyayê dibe ku sê qatan zêde bibe. Serokê Ajansa Torêya Federal Klaus Moller yê saziya ji belavkirina enerjiyê li Almanyayê berpirsyar e, hişyarî da ku dibe buhayê gaza xwezayî sê qat an zêdetir zêde bibe. Klaus Moller şîret li serefkaran kir ku tedbîrên darayî û teknîkî bigirin. Moller ji tora Registrî Elman re axivî û got, Kirêdarên gaza xwezayî bi kar tînin divê xwe amade bikin ku kêmkirina wan ji sala 2023 pê ve bi kêmanî sê qat bibe. Moller anî ziman ku nirxê gazê li ser danûstandinan bi qasî heft qat zêde bûye. Serokê Daîreya Federal anî ziman ku divê mirov beriya her tiştî him di warê teknîkî û him jî di warê aborî de tedbîrên pêwîst bigirin. Klaus Moller diyar kir ku li Almanyayê hema hema nîvê bolyerên kompî rast nehatine sererastkirin û got, Bi lêçûneke biçûk bandoreke mezin dikare were çêkirin. Rewşa qanûnî ya li Almanya û Ewropayê piştrast dike ku malên taybet bi tevahî têne parastin. Li gorî daxuyaniyên fermî yên herî dawî li Almanyayê rêjeya dagirkirina depoyên gaza xwezayî yên li welat 62% ye. Rûsyayê di meha Hezêranê de rêjeya gaza xwezayî ya ji xeta boriya Nord Stream ku jêdera sereke ya gaza Rûsî tê Almanyayê 60% kêm kir. Almanya jî di 23 Hezêranê de asta krîza gaza xwezayî derxist di duyan. Li welat fikareke zêde ya li ser gaza xwezayî heye. Sedema vê jî îhtîmala ku Rûsyayê bersivê bide cezayên ku ji bo êrîşa wê ya li ser Ukrayna hatiye sepandin. Rayedarên payê bilind yê Yonanistanê bal kişandin ser rêjeyên bilind yên enflasyonê yên ku di mehên dawî de li Almanyayê hatine ragihandin û pêşbîniya zêdekirina buhayê gaza xwezayî. Ji ber wê yekê bang li welatiyên Almanyayê hatiye kirin ku mehên zivistanê li Yonanistanê derbas bikin. Li Îtalya aloziya siyasî hikûmeta welat aniye ber têkçûnê hikûmeta koalîsyona berfireh ya ku Mario Draghi serkêşiya wê dike bi aloziyên navxweyî re rû bi rû ye. Hikûmetê ji bo erêkirina paketa alîkariya aborî li parlamentoyê dixwaze bêxe dengdanê lê tevgera Pênc Tirkî ya ku yek ji hevkarên koalîsyonê ye eşkere kir ku ew ê piştevaniya vê pakêtê neke, vê yekê jî bi xwe re krîzeke siyasî li nava Îtalyayê daye avakirin. Serokê Tevgera Pênc Stêrk Giuseppe Conte ku ji ber şerê li Ukraynayê pakêta piştgiriya aborî ya ji bo têkoşîna malbat û karsazan a bi zêdebûna bihayên enerjiyê re ku wê îro li senatoyê bikeve deng danê rexne dike. Conte piştî hevdîtina bi koma partiya xwe re anî ziman ku ew ê beşdarî dengdanê nebin. Conte bi bîr xist ku wan xwest Draghi di pakêtê de hin pêşketinan bike û wiha got, Welat li ber quntarê ye. Yekane partiya ku li beramberî rewşên awarte zextê li hikûmetê dike em in. Pêwîst e ku biçin qonaxeke cuda. Daxuyaniyên Draghi ne bes in. Em beşdarî dengdanê nabin. Conte peyam da ku ew ji bo tevkariya çêker ji diyalogê re vekirîne. Partiyên ku hikûmeta Draghi ava dikin bertek nîşanî biryara pênc stêrkê dan. Di daxuyaniya ewil a Partiya Lîga de hat gotin ku ger pênc stêrk beşdarî dengdanê nebe wê hikûmet piraniya xwe ya li meclisê winda bike û di vê mijarê de divê gotin ji Îtalyayê re bê dayîn. Her wiha hat ragihandin ku Serokê Partiya Lîga Matteo Salvini û lîderê Partiya Forza Italiayê Silvio Berlusconi ku di hikûmetê de ye ji bo nirxandina krîza bi telefonê axivîn û li hev kirin ku bi hev re weke îtîfaqeke rastgir a navendî tevbigerin. Voglio esprimere un grande ringraziamento a tutte le nostre candidate. Hevkarê din ê koalîsyonê Serokê Partiya Demokrat Enrico Letta diyar kir ku divê hikûmeta Draghi heta dawiya serdema qanûnî ya ku wê di nîvê yekem a 2023 de biqede li ser kar bimîne. Di demekê ku hikûmeta Draghi bi krîza aborî û tenduristiyê re ji ber pendameya Covid 19 têdikoşe, şerê li Ukrayna rewşa heyî zortir kir. Di tora yekemîn a ji bo Serokatiya Partiya Muhafazakar ya Îngilîstanê de Sunak yekemîn derket, wê tora duyemîn û belkî jî ya sêyemîn were lidarxistin. Di dawiya dawî de wê 5 Îlonê kesê ji bo Serokatiya Partiyê hatiye hilbijartin bibe Serokwezîrê Îngilîstanê. Li Îngilîstanê piştî ku Serokwezîr Boris Johnson ji serokatiya Partiya Muhafazakar îstîfa kir, di nav parlamenterên partiyê de dengdanî hat kirin. Ji nava heşt namzetan şeş namzet di dengdana pêşîn de bi ser ketin. Wezîrê berê yê Maliyeyê Rishi Sunak 88, Penny Mordaunt 67, Liz Truss 50, Kemi Badenoch 40, Tom Tugendhat 37, Suella Braverman jî 32 deng stand. Ji bo serokatiya partiyê heşt namzet navê xwe eşkere kiribûn. Ji bo tûra yekemîn pêwîstiya her namzetekê bi 30 dengan hebû. Nazim Ezzehawî yê ku Kurdekî ji Bexdayê bû 25 û Jeremy Hunt jî 18 deng standin. Ji ber wê yekê her duyan nekarîn beşdarî tûra duyemîn bibin. Tûra duyemîn îro pêk hat. Li gorî encamên di vê tûrê de wê xuya bike ka wê tûra sêyemîn jî a di 18 Tîrmehê de pêk were yan na. Tê payîn heta 21 Tîrmehê du namzet werin diyarkirin. Piştre 160,000 endamên Partiya Muhafazakar wê ji bo serokatiya partiyê û serokwezîriyê dengê xwe bidin. Wê encam di 5 Îlûnê de were eşkerekirin. Wezîrê Tenduristiyê yê berê Sajid Javid û parlamenter Rahman Çîştî doh ragihandin ku ew ji pêşbirka serokatiyê vekişiyane. The European Car of the Year. Volvo. Wezîrê Gihandinê Grant Shapps jî anî ziman ku ew ji pêşbaziyê vedikişin û diyar kir ew ê piştgiriyê bidin Sunak. Berîbînerên hêja li Ewropayê li aliyekê germahî û li aliyekê jî şewat rewşa li parzemînê zehmet kiriye. Li Fransayê vê hefteyê hewa gelekî germ e. Serfîza Meteorolojiyê Meteo France ragihand ku li başûrê rojavayê welêt û li geliyê Ronê germahî dikare bigihêje heta 38 pileyî. Tê payîn ku germahî di vê astê de wê heta deh rojan jî dewam bike. Li başûrê Ewropayê ji ber germa zêde li gelek welatan agir bi daristanan ket. Li peravê Atlantîkê yê Fransayê serfîzên lezgîn bi hezaran mirov ji şewatê rizgar kirin. Meteorolojên li Brîtanya Mezin jî hişyarî dan mirovan ku vê hefteyê li hin herêman di ser 35 pileyî re dibe ku hewa germ bibe. Li Îngilîstanê pileya herî germ 38.7 pile bû ku di 25 ê Tîrmeha sala 2019 de li bajarê Cambridgeyê hate pîvandin. Li Elmanyayê jî tê payîn ku rojên bê li herêmên navîn û başûr yên welêt heta 36 pileyî hewa germ bibe. Li gorî Departmana Meteorolojiyê ya RTLê tenê li herêmên beravê wê ewr hebe û hewa hinekî hênik be. Tê texmînkirin ku piştî Yekşemê wê pêleke nû ya germahiya zêde dest pê bike. Dibe ku piştî wê jî li hinek herêman pileya germahiyê bigihêje çilî. Ji ber germahiyê rewşa ziwatiyê ya li Elmanyayê ne baş dibe. Serfîza Rewşa Hewayê ya Elman ragihand ku ji bilî herêmên bakur û başûr wê li hemû herêmên din ziwatî hebe. Li Îtalyayê jî zêdeyî heftiyeke ziwatî heye. Bi taybetî li bakurê welêt îsal ji rewşa asayî kêmtir baran bariya. Li hin herêmên Sîcîlyayê jî hişyarî di asteke bilind de ye. Li hin herêmên Serdûnyayê rîska şewata daristanan heye. Her wiha metirsiya pêla kuliyên mezin jî li peravê heye. Pispor texmîn dikin ku kulî qadeke ji 60,000 hektarî dagir bikin. Li gorî zanyariyan sedema rûdana vê pêla kuliyan jî ziwatî ye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihan û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.